مامۆستایەکی کورد کو دەرسێن زمانی کوردی لە گوندê خرابê Kejê yê ser bi Amûdê ve dida ji aliyê hêzên YPG ve li Çaxir bazar hate girtin û jî hate xwestin ku bê destûr dersên kurdî nede. Dijwar Abdulwehab ji tora medyayî ya Rûdawê re got ew dersên bi zimanê kurdî li gundê xerabê Kejê dide û bi gotina wî piştî ku duh wî باورنامeyên asta destpêkê li şagirtan belav dikiribûn, îro derdora saet 8 sibehê û heta derdora saet 12 nîvro ji aliyê YPG ve ew hate girtin. Abdulwehab da zanîn ku YPG jêra gotiye ku ew bê destûr nabe dersan bide û di nava dersên xwe de jî ew siyaseta partiya xwe dike ku partiya wî jî partiya pêşverûya Demokratiya Kurd e li Sûriyê. Abdulwehab diyar kir ku YPG jêra gotiye ku qedexeye ew bê destûr bi tu awayekî bi çalakiyan rabe.